نزی دو مهان به سر کتنا بشار اسد در باز بی شوی دمی هتانها گلک عالی یه نافخواه عالیان درویجی دخوازا ایک ریزی و ایکتیا کردان لسوریا طایبان جل روجابای کردستان تکرن برای سال حزب پرسیش هوت کم هنت کارنش مرا بجن کو اف ایک ریزی و ایکتیا کردان نیزه یان ام اتنهادا شاورین هکن دیره بله ما یک ریزی کردان نجنهاده یعنی با هیوی مش دست پیکیده و هر کی کو ته خیار کردن دم در باستوی یک ریزی کردان به هوربون کردان گلکی گرینگش بو ماین گلی کرد اونها جی براستی یعنی شرکی هبونه تنبونش گلی کردگش کی طایبتیش بو رو جوان ایجاش بروی هاوی هم دخوازن یکی کرد چش دست مدر که ما بکن لیتشته که yani Kurde ma hata naş bu çın abne ek rizi. Jide tiştan abne ek rizi. Yani jide ihtimal hane. Yek jê ji ber tirsê wana işte bu hêzên mezin hêzên dînin bawerî xwe bi xwe tinene bi gelê xwe tinene ku Kurd bi hev digên kanin bêhêzekê bin kanin bandorê li derve bikin ew baweriya pê re tinene ji ber wê wî ditirsin. Yani nêrînê şoreşgerî ku rabin li hemberî dijminê xwe bi rastî em qebûl nekin û çi gerek bêjî em ê bikin ew nêrînê şoreşgerî hinekan re tune. û hinek jî ji bo berjewendiyê xwe dikin. Berjewendiyê xwe çi yan ê şexsî yan ê eşîretê bînê hinek di kulkê tiştek ji bo Kurdan çêbe dibe bi nêvî me bê. Dibe ez bim ku ez ney li ser bim mena xwe ez nakim. Êvana her jî me xerabiyan dikinin. Îca ji ber wê hawî ê hana ku heta nabûyî dijmin jî va tiştana dixwaze pêş de bide. Yani ê hanê ku ditirse dixwaze wana zêde bitirsîne şerê psikolojik li ser dike ew ê dike işte Valla dijminê te mezin e û dijminê te bi gişkiyan kone, dijminê te natûde, nizam çi ye? Yani dêlîne ew di nefsê xwe de bêbaweriyê xwe hîn ew bêbaweriya zêde bibe. Ê wanî ku nikan bin, nikan tiştekî bikin. Yani zûzû xwe nêzik nakin. Ji ber îro tu bixwazî naxwazî em şoreşê dikine. Şoreşê de jî temam dike şehîd jî hebe, dike fedakarî jî hebe, dibe serkeftin jî hebe. ودبێت زرارە بدی یعنی دەوێتە تەمەم بدی هێج ئەو نەمستعدم بۆیە بکەم خۆپشندا دەگرن ئیدینجی مەسەلەی بەرژەوەندیان ئەز ناخوازم سەر شۆڕێ بکەم ji ber wê di dîrokê me Kurdan da bi sed salan tim dijmin li serî me meşandiye tê xwe berme dixeye dibêje işte binêre ku tu dijmanê birayê xwe re bikî va ez bi te dime ji ber vî hewî ez naxwazim ser wê jî biaxivim li em herkê ku darine kêm dibine hêvî me mezin ji ber gelê hişyar dibe gel nas dike di qenaetê min de jî yeketî gel çêbûyê hevrêzî gel çêbûyê û gişkî jî heqîqetê li pêş çavê xwe dibîne kî fedakarî dike kî pêşengî dike kî bi rastî vê şoreşê di meşînê çi dike dilê xwe yê pê raye ez hêvî dikim ku em kanibin yekrêzî demekê berê em bikin ji ber em dereng mane bi rastî heta ev kara wisa derbas bin destûr bê nivîsandin Kurd çilê tê nakeve derve bi rastî jî ji ber ku eger her tiştek bê nivîsandin nava destûr da hat pejirandin li dawiyê piştî destûr îstîfadeyek dibe yan ne Benim ha ji pêşê de magûm yani çi kedê ku bê dayîn ku em di nav de tinebin nêrînê me nav de tinebin ne pêwîst e ele gula pê pabendî bikin yani em ne mecbûrin ji ber meselan ha ew ê jî Colanê jî di xîtaba xwe de got di xîtaba xwe de got got em dikê komîtan çêbikine ji bo distûr çêbikin ji bo kongreke netewî çêbibe ji bo hikûmetê çêbibe nizam çi tişne gotin ev gişkî ku em tê tinebin em qebûl nakin distûrekî ku nêrînê me tê de tinebin ew distûra li ser me nameşe û pêwîstiyeke yani pêwendiyeke ku me bi avakirinê hikûmetê re em qebûl nekin ew ê jî nameşe û hetanî ew kongrê hene ku çê bibe ku em tê de tinebin nameşe yani tiştekî ku em tê de ne beşdarin li ser me kes nikane bimeşîne ji ber wî hewî yani bîne ku em di Sûriyê gişkî difikirin em hêvî dikin alê dî jî di Sûriyê bifikirin yani em hîro bixwazin naxwazin em beşekî ji Sûriyê temsîl dikin sîstemekî me bû 10 sal ne tê meşandine îca tu rabî bê me tiştekî bikî û tu bê tu dikê pêva girêdayî bê em pêva nene girêdar em azadin ji ber wî hewî em dibêjin bira diyalog hebe bira dayînstandin hebe em jê narivin
جبر هم اکثر حقی نه لهم كنت بخوازی تشتکی بزور خال سر من فرض بکی اوه نه قبول کرن خوازه برا دستور بید خوازه برا تشنه دین بن زاگون این دین بن گشکی که هم تیدا نه بشتار بنا قبول نکن نامش